Ser krîza avê ye, muhendis Bavê Ednan hazir e, muhendis Ala hazir e. Wê ser vê krîza avê ji ber biaxivin ka bê çima esbabê wê ne, çima giya vê astê, bedail çi ne. Meşakilê ge ana ez bêjim ez ê ser miheta lêliyê birekizînim ji ber ge ez tê de bûm bes nefsa meşakila di miheta tê de jî hene. Yanî ev tiştê li miheta lêliyê dê çareser bibe di nefsa kar di wan mihetê de bibe jî wê wê wexta kiçê baş bibe. Em ê bên miheta lêliyê. Av çilo teselsula wê na çilo ye. Teselsula avê ewil şî bîr e. Yanî av ava mesderê avê cem e bîr e. Beyna mehsî çawa ke mamoste jî got ji sed bo ji ana ê me ji bîran e. 52 bîrê me hene. Ji wan 52 bîra ez ê têkem piçikî tefasîla de. Ji 52 bîra îstîtaatê wan muxtelif in. Şeş bîr jê xewatsê wana 40 hesp in. Yanî xezareta wan piçikî hindik in. Û 50 û çend bîrman 58 bîr ne ya 56 bîrman ew 75 hisan in. Fe ge ew bîrê 40 hisan ge ew jî karin bikin 75 hisan. Yani karkî ista zanin karkî negelkî zehmet e. Wan bîra û qemîsê wana bixeyirînin û fire bikin û xetasên mestir swar kin wê ew bîr jî bihelin. Gava ge ew şeş bîr bibin 75 hisan teqrîben wextê dî bîra bikewin. Wextê dî bîra bikewin. Em ê ez ji dûr vegerim meşa mewduê bîra. Mewduê bîra din av ji bîra hat ketin dirê mihetê. Salê ew gula av dikevin mihetê de xizanê erdî hene jêr bê xizanê tecmî'î av dor de dicemî'e. Em ji wan xizanê tecmî'î îca salê dexene me dexel ser swar kirîn du sale lê lêliyê ne heft sala pênc me dexe tê de ne. Ew sale dex dike du xetê reîsî heft sala xetek reîsî jê derdikeve tê girêdan bi şebeka bajar. Em ê bên çi meşakil di bîra de ne û dûrî çi meşakil di hundirê mihetê de ne û çi meşakil di şebekeyê de ne. Ev merahilê tê derbas. Bi nisbê ji bîra re wek min got 52 bîr in. Mensûbê avê wek saz got mensûbê avê havînî dadikeve. Û gelek bîrê me xezaratê wan kêm dibû. Ve ev abar ê bi diraya min min ji wan wê çaxê jî digot ino ev bîr piçkî yanî kûyir bibin. Welew her tola her borîkê 6 mitro bû me digot hema her di sê her bîrkê di sê boriya de em 15 20 mitra kûyir bikin wê xezaret bêtir bibe. Ev yek. Ededê bîra 52 don bikin 60 bîr yanî çi çi hewdê hêlêliyê dihemilînin di heşt bîrê dijî bixwêne. A herî muhim انه ew bîr xetasê ihtiyatî jê hebana. Her bîrek xetasê me çi muane dike? Wê تصدفî ille carê çar bîr û pênc bîr û şeş bîr dihetinî. Yani ge ava vexwarinê li erda te tune be wê hicra çêbe. Wê xelkê birevin, wê xelkê dev ji erdê xwe biqerin. Wê xelkê dev ji ji wek tu bê malê xwe û tiştê xwe yê ge ava kirinê wê dev ji gişî biqerin wê herin cîna dê ge av lê hebe. Feana muşkilak mezin li pêşiya me heye انه منطقة ما درب اتجاه التصحر. اتجاه التصحر نتيجة كيمبونا بارانا نه دولتا ما و نه إداراتي جهاتن و نه کسی گبون حکم مسئول منطقي انه تی چاره جیر نکرن و نه نیتا واجی هی جیر. نتیجه به جفافی و کیمبونا بارانا تركيزا خلقي گشا چو سر مياه جوفية إيجا إيجا ما گشا بري خدا بيرا ما تركيزا ما گش ما سر انه إيجا امي چاوا آوا كوير درخن لأنه آوا سر عرضي نما تيرامد.